Navê min Vîndar Bêrî ye. Ez endama Navenda Lêkolîna Jineolojî a Kobanê me. Em îro kampa Jineolojî li vê gundê Xerebrastê vebîye ya Xabûn e. Em 5 rûn em li vê derê ne. Me mesela 5 ders me birine. Yanî ê pir bala min kişandî yê anatomî ye. Yanî xabûn çawa xabûn çawa ez ê xwe bim yanî. Ez kanibim ez bi xwe biryarê xwe bidim. Ez bin tesîrê teqalîd û adetê mesela adet û teqalîdê me Kobanê derkevim. Yanî a anatomî jî pir mesela mesela em mesela ke li mer eşhabe mesela em pir mesela pir em ji xwe fedî dikin yanî em kesayet em ji xwe fedî dikin yanî em em şto nîne na şto nîne. Anatomî ji me re hîn mesela ew da me derfet da me em çawa mesela xwe nas bikin jî yanî. Erê ez cara yekê tevlî perwerdekê vî awî dibim yanî ya kampa jineolojî yanî yê yekê ye ez tevlî dibim. Yanî xweş derbas be yanî cara yekê belkî em hinekî zanin hinekî nizanin ez yanî dibim xencî me jî ku werin tevlî vê perwerdê bibin yanî hînî baş dibe. Ewna jî yanî xwe nas bikin. Etîk û estetîk yanî ilm exlaq û cemeliyat yanî bandora kapîtalîzmê li ser me hebû yanî etîk û estetîk yanî ku dersê ji me re şerh kirinî yanî gotin ji to meselan hûn jina berê çawa bû yanî xwezayî bû gî. Jina berê meselan a hane ku her tişt rêva dibirî her tişt bi xwezayî meselan alî hek bûyî. Ama dema me niha de yanî jin bi kole yanî meselan be di 5000 sal li vir de jin bi kole. Meselan jin ka fikrê xwe meselan azad bike. Yani niha pir milet şaş fehm kiriye ku azadî bi tenê bi cil û bergan e, azadî bi tenê bi derketin û çûn û hatinê, azadî tenê ne bi vayî ye. Azadî çawa tu fikrê xwe azad bikî, ku te xwe azad bikî çawa gelê xwe rêve bibî yanî. Yani azadî vî ayî ye ez kanim bêjim. Her kes bi hev re dibe alîkar yanî mesela hevalê me hinek hene jê ew ranekirine. Hevalê me yê din ji wan re dibine alîkar ku tiştî hanî ranekirî wana her kes bi hev de dê naskirin her tiştî. Û li vê derê mesela me çira xerabrast yanî illa bi gunda me me ew kir. Em di vê derê de yanî me got em perwerdeyê bibînin ji ber ku xwezayî ye. Yanî berî zin paradîgma me li ser ekolojî yanî ser xwezayî ava dibe. Yanî ber vî awî me xerabrast ew kir. Badê ku ders xelas bin meselan em ew ya şano çêdikin ya jî nazariya nazariyê meselan ya jî bînê yarişekê em çêdikin. Hîn wanî dersê me hîn tê fehmkirin yanî ke em ilmî meselan emelî em ew dikin. Em emelî hîn şerh dikin manî ku dorga heval tam zanibin çawa çawa wî ders dane me. Meselan êvarê jî em semînera dibin. Semînerê me meselan li ser şehîd mal de bû. Meselan yek ew jî hevaleke endamê jineolojî bû şehîd ket. Yek jî vaya em pir bandorî bûn jî yanî kesayeteke pir yanî tekuşîn kir heya gihîşte astê şehadetê. Yanî vaya yek bû. Em tovên jineolojî ew dikin. Pêş pênc ew xwe hene. Pênc tovên jineolojî hene. Em wana jî mesela heta me didin dîn. Hîn hîneke me jî wana heya va rojî hene ku em dawî bikin em wana jî temam bikin. Çima yanî jineolojî û ê dinê jî mesela naskirina jin û peyî dide naskirin. Yanî jin çi ye, zilam çi ye vana dide naskirin. Na min min nizanbû yanî berî ku ez perwerdeyê kevim min nizanbû ferq navbera jin û peyê de çi ye ama badê derbasî perwerdeyê bûm yanî ez nikam tam nas bikim yanî hindik min ew kir yanî ferq kir. Ez perwerdeyê derkevim ez dibêjim yanî qasî ez kanim ez ê bi miletê xwe re, bi xwişk û birayê xwe re, bi hevalê xwe re pareve bikim. Navê min Dîlber Yûsif, ji xwe endama Yekîtiya Jinên Ciwan im ya Herêma Firatê. Ji xwe wek te dizanîn kampa Xabûn hatiye vekirin, kampa jineolojî. Ji xwe hundir kampê de jî em dikarin bêjin gelek mijar tê de hatin dayîn, em ders hatin dayîn an televîzyon hatin lidarxistin, semîner têne dayîn. Ji xwe di hundir vê dersê de em bêjin dikarin bêjin bîtir dersên ku hatinî dayîn etîk û estetîk û em bêjin parast xwe parastin, çawa xwe biparêzin. Ji xwe anatomiya derseke pir berfereh e yan ji xwe bîtir. Pir dide naskirin ku ferqa ferq û ferq mabîna jin û zilam de bi çi rengî be. Yanî bîtir bîtir ser laşê jin û ser laşê zilam didin yanî tê dayîn. Ji xwe ji her ji her cihî de yanî tê naskirin em dersekî ji xwe ya elmî ye. Bîtir em bêjin laşê jin tê şirovekirin ferq û cudahiyê wî çi ye, erkê xwe çi ne, gerek çawa bê çawa bê rola xwe bilîze mesela ê jin bi çi rengî ne, ê zilam bi çi rengî be. Ji xwe bîtir hate şirovekirin û hate fehmkirin. Her her wekî din dersî etîk û estetîk hatin dayîn ku etîk û estetîk bi çi rengî ye di roja me îro de nî gerek em çawa bin wek jinên ciwan, çawa li ser xwezaya xwe bimînin, çawa li ser çanda xwe bimînin. Ji xwe wek tê dizanîn di roja me îro de nî dijmin herî bîtir yanî şerê taybet û kapîtalîzmê rojane li hember jinên ciwan an ciwanan dide lidarxistin. Bîtir me giranî da ser vî tiştî ku em jî çawa li hember van tiştana şer bikin, li hember van tiştana çawa heqîqeta xwe nas bikin, çawa xwe bibînin, çawa xwe nas bikin tê danî. Bîtir di hundir dersa etîk û estetîk de hat nîqaşkirin ev tiştana. Ji xwe dersa parastin yanî çawa parastin tu xwe biparêzî bi li hember em bêjin zilamek êrîş te bikê an tecawizê li ser laşê te bikê çawa ku tu xwe biparêzî li hember wî tenê axaftin ne tu xwe yanî tenê ne bi axaftin tu xwe li hember zilam biparêzî yanî her wekî din em bên hereke hatin dayîn û dersê em bêjin him nezerî dane me him emelî me kir. Yani ev dersên ku hemû hatinî dayîn an me birînî hemû yani em bêjin sibe saet heştan de em derbasî dersê dibûn hetanî saet danzdeyan piştî danzdeyan em bêjin navber diketikî heta saet di piştî saet di jî ji xwe me em bêjin ders pratîkî yani me di nav hev de yan em bêjin minazere dihate çêkirin mijar dihat yani mijar de yani her her endamekî mijar mijarek ji xwe re digirt li ser wê dersê mijar didan an şano dihatin çêkirin yanî ji bo bîtir ew dersana ew tiştên ku me birinî bîtir bê fehmkirin û bîtir bê rûşikandin ku çawa em hîronî li hember van tiştana jî xwe biparêzin an xwe bidin rûşikandin. Ji xwe endamên ku derbasî dewrê bûnî jî yanî em dikarin bêjin 10 endam in. 10 endam derbasî bûne hemû jî endamên jinên ciwan in. Hemû jî yanî em bêjin di kar û di asta kar û xebata kar û xebatê xwe didin meşandin. Ji bo bîtir yanî piştî ku ev em bêjin kamp bi dawî bibe ku bîtir xwe ber yanî derbasî nav ciwanan bibin an derbasî nav civakê bibin ku her yanî her jineke ciwan xwe xwe bigihîne her jineke ciwan pê bidin fehmkirin ku bi çi rengî ye, gerek tu çawa bî, di riya kampan re, di riya perwerdeyê re, di riya selevîzyona re, di riya semînera re ku xwe bidin naskirin ku vî tiştî bidin rûşkandin. Ji xwe yanî ku tu çiqasa perwerde bibî jî yanî car bi car tu xwe kêm dibînî, yanî tu dibêjî ez negihiştime yanî tam negihiştime yanî hîn kêmasî bi min re heye. Em bêjin wek însaneke ku her tim xwe bibîne ku birçî ye yanî birçî xwarin e û rojane yanî dixwe yanî pê dihese ku birçî ye. Di riya perwerda re yanî em jî wisa ne yanî em her tim ku demê em derbasî perwerdan dibin an derbasî kampan dibin em car bi car fehm dikin yanî em hîn kêm ane yanî pêwîst e em tiştekî din hîn fehm bikin. Meselen dibêjin yanî tiştekî wisa heye gerek hûn lêkolîn bikin li ser. Em jî di riya kampan re di riya perwerda re ku em xwe digihînekî yanî em her tim xwe têrker nabînin yanî em her tim dibên em hîn kêm mane em birçî mane yanî pêwîst e em jî di riya perwerda re ku xwe derbasî nav civakê bikin. Destpêkê de nêvim Dicle Beko ye. Yanî va perwerda hemî xweş bû û va perwerda min yekemîn ez kevim yekî ye. Yanî perwerdeyê me îstifade pir jî dî yanî em nikarin bijimêrin bî çend îstifade me jî dîne. Yanî me hat me vedekê me jin nas kir mesela em xwe yanî jin heye. Em dixwazin tevlî perwerdekê bibin yanî ez dixwazim hemû jin tevlî vê perwerdeyê bibin. Yanî jin heye jin dixwaze xwe nas bike mijarê xwe çi ne çi zanibe. Dema ez berê mal de yanî ez pir ku derd ketim yanî ez pir malan yanî pir namam. Yanî min nikaribû destê xwişk û birayê xwe çû kira yanî destê min û wan hev naqetiya. Yanî me tiştê nizanbe lazim merî zanibe merî giyan tecrübe bike. Yanî ez xwe yanî spazî qumasûra giyan dikim. Giyan dersê xwe xweş dan giş ew şirove kirin û bi taybet jî yanî tema pişt re jî ku me werşet emeliya çêdikir ya mesrehî çêdikir yanî vayê fikre pir dîgihande me. Va perwerda tecrübeke xweş bû yanî me re me pir tişt jê rakirin û dersê xwe jî hemî xweş bû. Herî zêde dersa ew êş tu parêzê xwe bikî meselen. Teerreda tiştekî bî tiştû xwe biparêzî. Erê yanî vê demê de merî xwe biparêze axa xwe biparêze. Yanî bi rastî hevala me jî pir e yanî me re şirove kir. Yanî çito em xwe biparêzin, çito zilamek nêzikî me be em xwe jê biparêzin, çito em jineke din bibînin em wê biparêzin. Yanî ne tenê em xwe biparêzin. Lazim e em jinê bayê xwe Kurd hemû biparêzin. Ez her me cem e meselen yanî ku ez zalim im ez ke piştî wê re jî têkevimekê wê înqaz bikime yanî ez ke bimirime ya çekime ez ê destpêkê de ila de ew bikime yanî her me cem wê ye wê biparêzime wê re misade bikime. Va dersane jî tenê vekê namînin yanî erê me vekê ders birin tenê vekê namînin. Ez ê xwe re derbasî gundê xwe kim, cîranê xwe, xwedê xwe va fikirê giyan gînime. Hevalê min e vê derkê jî yanî berê me ewna nedîbûn berê me hev nas nekir. Yanî tenê ez hatim roja yekemîm de yanî min wana ez his kirim yanî ez yek ji wan im yanî berê me hev re hesab kir hevalî kirê me hev diye ez spasî giyan dikim.